Yusuf, baş propaganda. Parayı oraya gitti. Yani vek tevgara Ciwanên Rojavayên Kurdistanê weke yecere yecece koordinasyona Ciwanên Kurd û tevgara xwendekarên demokratîk îro em li vir kombûne taybet li beramberê dagirkeriya dewleta Tirk û dixweste di çektê Qandîlê de dixwaze hemû başûrê Kurdistan dagirker bike wek tevgera ciwana hemleya serî hilde îro me xwest em meçekê li dar bixin û derbasî başûrê Kurdistanê bibin. Lêberê em hatin Sêmalka carek din bi îxaneta KDP em rû bi rûman. Ji ber ku li vir hemû tevgerê ciwana kom bibûn daxwaz kirin û derbasî başûrê em wek ciwanên Kurd çi dibe bila bibe. Li ku derê dibe bila bibe em amade ne û em amade ne li beramberê dagirkeriya dewleta Tirk li ber xwe bidin. Îro dewleta Tirk dixwaze di çektê başûrê Kurdistanê hemû îradeya ciwanên Kurd û gelê Kurd nebike. Hemû ciwanên Kurd her çar perçe Kurdistanê taybet jî Rojavayên Kurdistanê. Pêwîst e li beramberê dagirkeriya dewleta Tirk bêdeng nemînin. Hemû ciwanên Kurd îro berê xwe bidin Sêmalka û li vê çalakiya û îro wek helwest medaniyê xwedî derbikevin. Eger em li vê çalakiyê Yusuf, baş propaganda.